Ew birayê min Mihemed bî. Hatin lê va ji aliyê Qedefê va dîtin, hatin dûr girtin. Birayê min ê çarê dî bî. Her çar ji aliyê Qedefê va hatin girtin û kuştin. Kuştin jî. Sê çor tolanê ma be, etrûş ew tolan be, bargû zehf însan ji ma kuşt, gelek kuştin ew dîkî em rev reva xwe revî hatî Nînov, dîsa ji ma nederha em revî hatî Nehdara, ji ma nederha em heta hatî hera. Wela diwat vî Nînov diwat vî. Di ereber wê de hotin hêzo taramal diwetêke. Taramal diwetêke. Şeş însan li wê de kuştin nîv wê diwatê de. Şeş însan. Wela nihûş hingê hêj xewftir a. Nihûş hingê xewftir a. Eva sal li birê salê em penaberî, em muhacirî, em ê li her der rêya li ma girtî feqirî jorê li biçite diraha ji xwe re biçixule bê. Ne razê wan e li her der, ne pazê wan e li her der, ne milkê wan e li her ço ço şixulî ço qurî şonî dê xwe te. Ti tişt li destê xwe de pê de jî nîne. Hemî destê Tirko de na, hemî destê wo de na. Hecî ewo emir do ku vê riyê vace dê vace, emir nado no vace. Ewana bin emir in. Em gelê qiyametê bî bi birê û li Batîsê. Gotin pê pazê xwe dê balov bikin. Dê pazê xwe balov kiribûn û vehtinê tevagûn. Hingî ku em şivonîn ne herêkinê û vetin tevagûn. Êk birîndor kirin Congîrî Mehmîd kuştin. Mehmîdê ji Nêwehîdê. Ew hatê temam kirin. Qede pê wedê kirin. Yekî çêbû li vi barîş eyûlê xwe re bênitin kuştin. 15 pas hemû tolon kirin birin. Wê hizirê bike kar dîtûn birin. Hêstir dîtûn birin. Mirav dîtûn kuştin. Hêstûn bî. Ma yek jê re qebîl kirbî serê îlên me qebîl kirbî. Ma gê îlên xeloz bivetin em ê kurê xwe kîn zovon. Pûşê kuştin. Li ba pês kuştin. Dê li wê derê ji dê îsto çorî pênc însan çodiran ve birîndor kirin. Miqobilî me dêşik do nîvî sepî kem e. Însanî der biket û dêşikê to vetinî. Şingê heto nihêga. Em hotê natirê şew dû me hotin. Em hotê nîvro dû me hotin. Em hotê hera dû me hotin. Em ê hotên dî xirxelosiyo dinyoyê hêj. Belê xweş me nû. Mege em ê ji ber tirkûn re bîn em ê çîn qestû wan kîn. Ey dil me bi xwelî derkevin. Wellahî pena ez ji porî heto gir nihêgim. Rê û rê borê li me girtîn. Nexweşîn me hemî ne kêmî de hûn yê miriyên biriyê de. Nekirîn biçitin. Yê rê li me qepat kirî. Ti ew yo me nînin. Daîş hot, Daîş hot me xwe me xwe do kuştin pêşî me lê girt me girt feqo me yo nînin bila em bîn kuştin. Me xwe me xwe pêxist kir me tolî pêşî me xwe do kuştin. Me girt bilo neçitin Hevlêrê neçitin Dihêkê neçitin Zoxê de me xwe kir matol. Heta me hotî nira me Îran sola na sol gidî birotî dê çê bitû. Heç rijo postire diyê xurûftire. Qede pê yo wan diketin, yo wan diketin. Me teslîmî Tirkûn diketin. Tirk êro qeda dû girin. Eve ya. Xweste ku tirkûn diketin. Feqet ti tişt dî nêbûna me wida nîne. Feqet çi dî nêbûna me wida heye. Hosta got kitin şu got titin. Çend neqli teyûreyê hosta ma em ê nivistînê cihê xwe ve hacê yê çend ji ma mol ve kuştin. Not û not rojana ma neve bê erzaq û bê ew kir. Leyla xanım benim Leyla. Ya Rabbi ya İlahi çi serê me hat çi serê me hat. Eva şexsê xwe no tiştê rojan me no nepeh. Me no nedît, me no nexwar. Ê ev zilmê zor doyê donîsta me. Avah tin dora qempê diye ho mevzîn qompê hê em her devîn dora me hemî kirin mevzîn. Heç milê em pê ve çin go vegerin. Bazî me birin. Zalamîn me kuştin. Çêlîn me birin. Tiştik dinya de nema nav serê me winî. Na non, na ov, na tiştek yonî nabî yonî hema hema min xwe heftê roja min non napehet yonî heftê roja o nabî ez onî bipêje. Xwe bi beriyan, tu bi gêskan, nivekê nav germûkan, Evet qutan û têran dixwarin. Mesela gelek cara şêv, zilam, jinik derdiketin diçûn araziyê de payîz e. Biçê berê kom bike bînin bidin zarokê xwe pêşmergên qebepê. Yanî şev şeş jinik birîndar kir. Carekî zarokekî heft heşt salî çûye ser dorê berê ji xwe re jê bike bîne fîşek lê dane li dorê de avêtine xwar. Coca xwê nabî wî wextê de. Xwê nabî de tiştê me kelî wî me zarok û net got keliyotî bixwe. Zarok bîle zarok şêvê net koş birça bineve. Pîremêrên me Ewîstanê me yaşlîş nêzade gelê jî şehîd bîn. Emrê Xwedê kirin. Zarok birça gelê jî emrê Xwedê kirin. Em mecbûrî bê em ev Afganistanê he em şêv nîvê şêvê em hatîn Nînava. Nînova bêrê jî dîsa xelkê ka koçber bî ka çawa koçber bî em hemî revîn kesê çi tiştê xwe neynot em hemî birsî birçî man xelkê rê ve mirin. Wê dirê gelek car mesa di şivanê bizna yek Ehmed bê yek Mihemed bê. Yek 55 salî bê yek 65 salî bê. Lê li wê dirê serê we jê kirin. Ferhan li ber bizna şehîd xistin. Xalê min Ferhan wê de şehîd tê xistin. Mehmîd şehîd tê xistin. Di du kêmê her du gencê me cehdê nîvê cehdê heq elalet wê de di du şehîd tê xistin sê çar jî birîndar çêbî mala cehdê de. Ereba qede pê holê hat borî. Nav kampê de dawet bî tarama lê kirê di kes şehîd bire çend jî birîndar bire. Herro tatin talanê me dibirin, tatin şivanê me şehîd tê xistin, tatin baskî ser kampê kirin. Yanî li wê derê jî wel me kir heye me nedikarî em ji mal derbikevî. Top danîn me ha. Şiva gunda top danîn me. Em hatin nehdarê li wê yekê belav bîn. Baranê ser me diket. Eyal li zarok hemî mirin nîvek jin ku. Deng, jinên extiyar, jinên zarok nû çêbî, jina hamile, hezaran nexweş nêv me de, hezaran insanên seqer nêv me de, hezaran insanên extiyar nêv me de, em ê çi derbazî milê Saddam bî. Xwedê bes dû pişk lê bûn. Baş xeyrî dîv pişt ku pê ve dinya de eştol bi derê nebî. Yek şevê de 60 70 însan dîv pişt kêrî da. Hemiyan kê girê eman av kesê av nebî avê vexwin. Heşt mal bin çadirekê, çadirekî çar bi çar ve jiyan dikirin. Çilê havînê bin nalyonê de jiyan dikirin. Were xe alxin bîn, were xe alxin bîn. Boyana elverê bin ayet alxin bida paqî pêwê jê ve bîbe. Çend sorê me bîndo bûn, çend heywanê me hatin kuştin wê derê. Sadan cihê me kirin ku em ê me bibîn me. Pîşa za çend sala hem penaber hatibîn hene ku hatin hemî ji têhna û ji nêza adî mirin çûn. Wan da dijê Îranê bîn. Ku evên he jî em ê înî vê derê nika jiyan bike hemî yê ji xwe zata tune bibin. Hemî bi serê me hat. Hemî bi serê me hat. Ez hor xwe bihênim cemî Kurdistane. Î piçê wecdon vê re hebitin. Î piçê piçê wecdon we hebitin. Bonî dinyayî biketin. Qe heta qiyometa em ê penaber bîn. Qe heta qiyometa em ê hêvî bindest bîn. Qe heta qiyometa em borî dêsta me de bitin. Qe de perdê rê bi rêboron me girin. Qe de me nokê nexweşî me bi çi daboz bibitin. Em bo nîtkên cemîî kurdûn destê xwe bidin yekî di me ji bi tangoyê derdixe.